Hevalîn tiştekî gelekî pîroz e. Hevalêt rasteqîne evêt bo razîbûna Xwedê hevalîniyê dikin û di hewara êk û du diçin, di xweşî û nexweşiya digel êk de dilsoz û xemxor û wefadar evêt bo razîbûna Xwedê geştine êk, qedrê wan gelekî mezin e. Pêxember silavên xwe ser bin dibêjîtin roja qiyametê êkil êkil bijin evêt ku heft kesê bin sêbera erşê Rebbil Alemîn êkil wan kesa du heval in ku bo Xwedê bo razîbûna Xwedê gehiştine êk digel êkit rastgû ne, dilsoz in, xemxor in, wefadar in. Yanî sehkê qîmetê we çendê mezin e, hevalîn çenda giring e bo bo jiyana mirovî û beşeriyetê. Roja qiyametê ew roja çi sêber nebin dê li bin sêbera erşê Xwedê bin. Belê berova jî hevalêt xiyanetkar, hevalêt ku dêrê ji razîbûna Xwedê gehiştîne êk, ku rast û dirust nîne digel êk û du, îhtîmala ser ve xwe bîne derê ed dilsoz, ed xemxor bo êk û du, belê di naxê xwe de li ser xirabiyê gehiştîne êk, naxê xwe de dijayetiya êk û du dikin, naxê xwe de dînin li destûr û şerîetê Xwedê. Roja qiyametê Vêca dê gazindal êk û du ken û dê şerrê êk û du ken û dê mesîrê wan mesîrekî xirab bîtin.